Însanê muşrik ew kes e evê şirka bo Rebbil Alemînî danîtin. Ev e ew kes e evê ku gel Rebbil Alemînî îbadetê êkê dî jî diketin. Rebbil Alemînî dinyasîtin bes gel wî îbadetê êkê dî jî diketin. Û ne bes ew e însan şirk bes ew nîne însan sucdekê bo sanemekî bibetin, bo darekî û berekî bibetin nexêr. Her new'ekê îbadetî ku tu bo xeyrî Rebbil Alemînî sarf key, Ev he îtîbara şirkê bû tête kirin. Me îbadetê qelbiyê te yê bi dilî têne kirin. Hecê kirina Rebbil Alemîn îbadet e. Dua kirin îbadet e ku tu bi ezmanî vê vî emelê hetkey û emalê cewariha jî ji nivêjê û rojiyê û îbadetê di malî wekî zekatê enwa û eşkalê di îbadeta ê heyî. Her new'ekê îbadetê tu bo xeyrê Rebbil Alemînî serf key ev he îtîbara şirkê bû tête kirin. Û eva hem ji hemiya nav me de berbelavtir ew e ku duakirina xeyrî Rebbil Alemînî ye. Dibînî gelek kesê tey dua ji xeyrî Rebbil Alemînî dikin, hewarê xwe digehîne xeyrî Rebbil Alemînî. Tewekkula wî ya li ser tiştekî ku ne rih tê ye û ne Rebbil Alemîn gotiye tewekkula xwe dane ser vî tiştî û sebebê tewekkulê ye, sebebê bereketê bîtin. Êk dê mûrkekî, çavkekî bi siyara xwe veket ke ennema Pişta wî bi vê mûrkêya germ e çavîn nabîtin an dê ji bela û musîbeta hête parastin. Yan dê dua ji xeyrî Rebbil Alemînî ketin di hewala wî bihêtin û halê wî çêketin û nesaxê wî bo şîfayê virêketin eva he hemî şirk e. Gelek bi ronî û wazihî Rebbil Alemîn di ayeta xwe ayetekê de dibêjîtin, Wemen adallu mimmen yed'u min dûnillah Kî ji wî serdaçûyîtir heye evê ku dua ji xeyrî Rebbil Alemînî diketin. Men la yestecîbu lehu îlâ yewmîl qiyame, Ev kesê hey tu dua jê dikey, însaneke yê di qebrî de haj te nîne. Ve hum an duaihim gafilûn, Rebbil Alemîn dibêjin ew ji duayê te yê gafil e, yê bêageh e, ageh ji wê duayê û wê hewarkirinê nîne eva tu hewarê xwe digehîniye vî kesê he. Ev kesê heye mirî saxiya xwe hêşta yê sax bû neşiya nesaxiyê ji xwe bi revînîtin. Neşiya du nefer eger pêk ve digel axif ba madem mirov ew beşer e pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem neşiya bi êk wext goyê xwe bidete du sê nefera xêr e ev rûke yê mirî piştî rihawî jê derkeftî di qebrî de êk şerqê gazî diketê êk ji xerbê gazî diketê filan kes heware di hewara me were evê hedê ça di qebrî de û rih tê de nehayişte hebîtin. Rebbil Alemîn bêjtin ve îza huşiren nasu wextê roja qiyametê têtin ev kesê te evê te duayê xwe gihandiye ji wan miriya û wan dar û bera û qebra evê tu hewarê xwe digehîniyê ve îza huşiren nasu kanu lehum a'daen dê roja qiyametê ew kesê salih û çal û çak û weliyê Xwedê dê bine dujminê te ve kanu bi ibadetihim kafirîn û dê kufrîniyê bi wî îbadetî ken evê te bû wana sarf dikir te duayê xwe digihandine wan û hewarê xwe digihandine wan.